Mêvanê me yê îro jî Profesor Doktor Ahmet Özer e ku bi xwe di heman demê de civaknas e, heta niha jî derdora 36, 37 pirtûk nivîsîne hem li ser civaknasiyê bi taybetî jî li ser civaka Kurdan jî hûr dibe û bawer im niha jî mamoste tu li ser bi taybetî ziman û çand û kultura Kurdan te got ez pirtûkekê dinivîsim. Erê. Tu bi xêr hatî. Nava xêrê de sax be. Dem ji me re veqetan. Niha li gorî xebatên ku te heta niha kirine xebatên akademîk li zanîngehan civakeke ku weke Kurdan di hêla zimên de yanî hem hişmendî hem jî germigurahiyek di gel zimanê xwe tune be. Di pêşeroja wê civakê de çi egerî derdikevin orê, çi tê pêş? Niha ziman gelek girîng e. Çima? Çunkî mirov du tişta li nav civakê de berdewam dike jiyana xwe. Yek ew e ziman e, yek jî dest e. Niha li vê stûdyoyê çi heye? Hemû Mutlaqa destek lê ketiye hatiye çêkirinê, tiştê maddî em dibêjin. Lê çi tiştê berdewam dikin û derbasî dikin ewna jî bi ziman têne holê. Em bêjin îşte çand, kultur, îlim, siyaset, felsefe heta û dîn ewana hemû bi ziman têne holê, bi ziman hem qurnekî derbasî qurna dibin hem jî çi jê re dibêjin ew civilization yanî uygarlik bi vî tiştî tê çêkirinê. Wextê ku ziman tune be însan jî tune ye. Însan ziman e, ziman însan e. Bona wî gerekî her kes vînî bizanbe. Eger ku merivekî zimanê wî tu qedekekî, tu esinda mirovtayê wî qedexe dikî. Merivek eger ku zimanê wî tune be, ew zaten mirovtiya wî jî tune ye. Ha, ev ya yekî. Ya dudiya jî zimanê dayîkê. Ew jî gelek girîng e. Çunkî wextê zar têne dinyayê heta sê çar sala çi xeber din, çi di nava civakê de hîn bibînin ew ew en ya girîngê temelê mezin e. Mînanî çi ye? Mînanîkî tu teyrekî, mînanîkî îşte çivîkekî hesab ke, wextêkî hêlûnekî çêdike, dike cîkî îşte çopekî, cîkî çerekî, cîkî belgekî tîne, ew ê hêlûnî çêdike. Çi pêşiyê xistibe wextêk ba bager derkeve hêlûn belav be jî yê paşê xistine ew diçin, yê herê berê xistine ew dimînin. Zimanê zikmakî yê dayikê jî usan e. Yanî mesela merivek dikare deh zimana xeber de here Amerîkayê, Ewropayê falan fîlan. Dikare bîr bike jî. Yê pêşiyê bîr ke ew ê paşê zankoya da ciyê başka de hîn bûne ew in. Yek bîr neke yê zikmakî zikmakî dayikê ye. Bo bîr û hafiza ye. Ha hafiza mezin ya kûr ya pêşiyê ya mirovtayî çêdike ew e. Ew jî li ser zimanê dayikê zimanê dayikê bona wî nek hema bona xeberdanê ye. Eynî zamanda bona psîkolojiya însan, bona perwertiya însan eva meselekî siyasî jî nîne, meselekî însanî ye. Min ê tam behsê wê bikira. Tu cenabê te bi salan e li zanîngehan, li zanîngehên cihê cihê mamostetî dikî. Di nava xwendekarên te de beşeke kurdan heye, xwendekarê kurd in jî, mamosteyê wan jî tê. Di vê navê de mamoste li zanîngehê, li zanîngeha me bû jî, mamosteyê me bû mamoste li bajarê Ispartayê. Di navbêna mesela xwendekarên kurd ê ku têne zanîngehan û ê em bêjin tirkan de, di hêla mesela xwebaweriyê de, bîrdoziyê de, di hêla em bêjin qewetbûna şexsî de te çi ferq didîtin? Ê ku mesela bi zimanê tirkî yan jî zimanê kurdî di perwerdeyê de nîne li zanîngehan. Di navbeyna kesên tirk û kurd de di hêla xwebaweriyê de te çi nuans didîtin? Ya mesela niha ez te re ez bi ser xwe bêjim yanî werime wê derê. Wextê gund ez diçûme meytevê, meyteva ya zaroka teze û mielimê me dihatin kurdî qedeqe bû. Me jî tirkî nizanbû. Hinek zar didane pey me kê kurdî xeber da ser kelîmekî. 5 quruş ceza didanê. Pere jî tune bû, xelqê û sergîn û gonî dibirin bona meytebê. Bira erê. Bi wî halî mesela paşê Kurdî hate qedeqekirinê em bêjin me xeber neda paşê em meyt niha jî mesela ez wextê zimanê min zimanê dayîkê Kurdî ye ema min 30 salî Tirkî xandiye dêna Xwedê ez zar zor xeber didim. Ewa eslinda zulmeke mezin e. Ha. Ya dudiya jî li zankoya da li ciya da zimanê Kurdî eslinda zimanekî gelek zengîn e. Edebiyata wî heye. Di evan salê paşerojê da jî em bêjin Feqiyê Teyran, Melayê Cizîrê, Herîrî wana gelek tişt nivîsîne. Paşê îşte niha ewan roman nivîsê me falan hene. Hevalekî min hebû rehma Xwedê lê be Memet Uzun mesela gelek roman Nivîsîn bi kurdî. Min jî teze em min 36 pirtûk nivîsî. Di van 36 de teze min pirtûkek kurdî nivîsî. Ew jî ez çûme Kazakistanê. Tu yanî wê niya ku tu dinivîsî bi kurdî ye. Niha wiha min îşte xelqê wê derê em bêjin kurdî xeber didin. Û kurdî jî ji bona wan girîng e. Rûsî û kazakî jî dizanin. Mektebê wan ê kurdî hene, parlamenê wan hene. Ew ê kitabê ancax dikarin ew ê pirtûkê kurdî xeber din. Kurdî bixwînin. Li wê derê profesorekî gelek bi nav û deng hebû, navê wî Profesor Nadir Nadirov. Hevalê min ê gelekî ewk bû. Eslinda eqrebayê min e jî. Kinyas Îbrahîm hebû, ew li ser zimanê kurdî xeber da. Nadirov tiştek gote min pêşiya mirina xwe. Digote min birayê Ahmed, zimanê dayîkê çavê merivan e. Tu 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 zimanê dayikê nizanibî tu kor î. Zimanê dayikê diya merivan e. Tu eger nizanbî tu sêwî yî. Zimanê dayikê rûmeta merivan e. Tu eger nizanbî tu bê rûmet î. Zimanê dayikê çermê merivan e. Tu nizanbî tu ucube yî, bê çerm î. Mesela em bêjin çegîtê merivan jî zimanê dinê ye. Tu zimanê dayikê bizanbe, tirkî jî, îngilîzî jî bizanbe. Tu dikarî vînî derxî çegîtikek dinê jî xwe kî. Ema tu nikarî çermê xwe derxî çermekî dinê lê kî. Heqa girîng e. Îja astengê gelek mezin hene tabî. Niha jî Tirkiyê de hinek zankoya da em bêjin li ser zimanê kurdî beş hene. Feqet lê kafî nînin. Hine ciya îşte mamiste tine ne. Îşte em bêjin li Mêrdînê vekiribûn hinek heval wê derê bûn paşê ewana qetandin avîtin vesayre. Yanî Yaşar Kemal ew jî hemşeriyê min e Xwedê rehma xwe lê bike ew jî digo Dünya binbir çiçekli bir bahçe gibidir. Yanî çiqa çîçek, çiqa gul, çiqa sosin tê de hebin heqa xaş dibe. Tu hemûka qutkî bişkênî bêjin yek tenê be bûyînî îş naçe sêrî. Baş e. Mamoste ez dixwazim pirseke kurt bikim dema me jî hindik ma. Gelek kesên ku di nava jiyanê de kurd bûne, belê kurd bûne lê di nava jiyanê de bûne yanî di dewletê de Asîmîle bûne. Girtine, asîmîle bûne. Jiyana wan bi temamî bûye tirkî lê dema navsal dibin, ber bi kalbûn, pirîbûnê ve diçin, kurdayetî ji wan nuks dike. Ji di vê de te çi dîtin û ji bo te rewş çi? Niha eva tiştekî gelek girîng e. Gîha gîhaya ser koka xwe hêşîn dibe. Dar bi kokê de derdikeve. Tu çiqa meşhûr bî, çiqa zana bî, paşê wextê te mirin nêzîng dikeve, tu dêna Xwedê tu ji nav tiştekî xeletî de bî. Mesela ez çend mînaka bêjim, Cemal Sureya Kurd bû, Kurdîtiya xwe Tirkî helbest nivîstin weşart. Mesela Mehmed Elî Bîrand Kurd bû, pêşiya çend mehê Pêşiyê de got ez ez pê ez Kurd im. Gelek Kurd jî xwe vedişêrin nabêjin Kurdîtiya xwe, bi zimanê xwe xeber nadin. Ya dinê jî bindestiyê de ketîbûn heye. Niha mesela te re tiştekî bêjim, hevalekî min ê xelqê Amedê ez birme mehelekî, ez bi wana nasiya min dane wana, gelek meriv hebûn, ewana kal, can, ciwan. Got Profesor Doktor Ahmet Özer civaknasê me ye, sosyolog e. Yekî Rûspî got î kuro got sosyologê me jî hene. Ewî nizanbû sosyolog çi ye ma zanibû tiştekî muhîm e, xaş e. Îca paşê çi bû tu zanî? Paşê min wî ra got apo tu çanî kêfê te xaş in. Ewî zivirî cem yê xwe ra got hew zane ez nabîzim. Got kuro ewa kurmancî xeber de, ewa çakîne sosyolog e, çakîne profesor e, te guherî. Yanî hinek hevalê me dayikê xwe dibine ser doktor, doktorê kurd wextê wana ra dibê dayê kê dera te diêşe, gazî kurê xwe dike dibê tu çavê te, min got te te min bire ser doktorekî te ez anîme cem kurdekî. Yanî angoriya wana, anagoriya wana ji kurda Profesor, doktor dernakevin. Çunkî sîstemê isa kiriye hişmendiya wan, bawariya wan isa kiriye. Eva tiştekî gelek gelek trajediyeke mezin e. Yanî di vira de işte asîmîlasyon çêbiye, di vira de işte bêbawarî çêbiye, vira de indabûna xwe çêbiye. Halbukî her însan wextê tê Bi zimanekî wî heye, zimanê dayika wî heye, bi wî perwerde dibe, psîkolojiya wî bi wî tê çêkirinê, tu wextê wînî ditefînî, tînî bindestî wî re da sadece civakî na, psîkolojîk û perwerdeyî jî problemê mezin çêdibe. Eger tu dixwazî kî toplumekî, civakekî, gelekî Pêşva bibî gerekî tu ya herê girîng zimanê wî wî hîn bikî, bi wî perwerde be, bi wî ilim bike, bi wî zanko, bi wî xeberdan bike kî pêşva here. Yanî çiqas ziman hebe ku welatekî de ew welat pê daha şên dibe, ilmê wî û bîlma wî daha pêşva diçe. Mesela li Amerîkayê, Îsveçê, Norveçê, Almanê her ciya bi bi deha di seda ziman hene ewana Nobelê distînin. Te guherî. Belê. Mamoste ez gelekî spasiya.